Kamerayê neçiye? Belkî ev derfeta ewil e, firseta ewil e ji Kurdê Rojava re tê, yanî mintiqek a me. Mintiqek a me wextê ew tegrîda Trump behsê kir 20 mîl yanî teqrîben 30 35 kîlometr yanî em xerîta Kurdistana Rojava em nas dikin eyn Kurdistana Rojava kamil wextê bikev xet a min de hema esasen ew me divê. Ez dixwazim hebe ji ber inu Kurd amin bieyşin, inu Kurd bi haceta inu dereke amin in. Ev çend sal e yanî rejîmê ti bi wan dida ji ber Kurd jî yanî mezlûm in. Trump reîsê Emerîka ê bi Xwedê birayê min xeberê xweş xeberê bes min jê nebawerê mişkîle gelek cara em meritandine bes vê neqlê ya birayê Trump hebkî musaada Kurda bik birayê min welle Kurd behdilîn li ber niga çûn ez qurban. Kêfa min hatî ji vê qerara Trump. Ev qerara Trump esla miteexir hat. Gerek ji destpêka ji destpêka şoreşê re mentîqa amin ji Kurdar çêkira. Kurd eqeliyat in di mentîqê de. Gerek ji destpêkê de ev xitwa îcabî bi cî bianiya û destê Kurda bigirta. Bi xwe gotiye dostê Kurda me. Gotiye Kurd ez ê we Kurda bihemênim bes bi xwedî emîtiya me pê nayê. Her roj şikileke eqela ba. Weke weke kevoka eqela ba her roj dixwelê bi şikilekî. Tiştî xirab nîne. Ma Amerîka naka arga Opozisyon qelse çi dewra wê nîne. Em hez dikin miletê Rojava xwe yenê teb'an piştgiriya Amerîka û Rûsya û alema hur azad li dinyayê em hez dikin ew îdara xwe bikin. Kurd îdara vî menteqê bikin. Le'nû Kurda jî gelek teab dîtiye û gelek şehîdê xwe dane û gelek wa jî herb kir, încazatê gelekî mezin kirin. Lazim tarîxek paqij rêberiya Rojavayê Kurdistanê bike. Yanî bes lo. Yekîtiya Kurdî. Em dixwazin çi ehzabê Kurdî çi ehzab bit. Yanî destê xwe bidin hev û yekîtiya Kurdî. Yekîtiya Kurdî hebûna Kurda ye. Yanî bes ez ezî. Em naxwazin Tirk nêzîkî me bibin, berek Tirk dûrî me kevin. Bere pêşmergê Sûrî dakevin, pêşmergê Rojava dakevin. Em misteed in em em xizmetê ji wan re bikin. Em ê hemû ji vê dê biçine bajarê xwe, biçine mentiqa xwe.